Grûpa bi navê Hêzên Berevaniya Niştimanî û Hêzên Firqeya Çarem ya Artêşa Sûriyê û çekdarên bi navê Artêşa Eşîretan li gundewarê Dêrezorê li bajarê Bûkemal careke din êrişî ser çar bingehên Hêzên Sûriya Demokratîk kirin. Berî du rojan jî heşt çekdarên ser bi Artêşa Sûriyê ve di êrişeke dronan de, droneke Amerîka de li başûrê Dêrezorê hatine kuştin, beşek ji wan çekdarên artêşa eşîretan bûn. Di civîna xwe ya dawî de Encûmena Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser metirsiya êrîşên li ser rojhelatê Dêra Zorê gotûbêj kirin. Encûmena Cîbicîkar li gel hemû deste, Sazî û ofîsên her heft kantonên Herêma Bakur û Rojhelatê Sûriyê piştîvaniya xwe bi her awayî bo Rojhelatê Dêra Zorê anîn ziman. Em dixwazin li vê derê bibêjin em li pişta xelkê xwe ne li Dêra Zorê. Her wiha peyamekê ji bo wan dijminkaran dişînin ku dixwazin tevlîheviyê li devera Rêveberiya Xweser di deriyê Dêra Zorê re çêbikin. Em ji wan re dibêjin Hêzên Sûriyeya Demokratîk, xelkê Dêra Zorê û serokhozên devera Rêveberiya Xweser dê rûbirûyî hemû van êrîşan bibin û em rê nadin ti kesê destdirêjiyê li ser navçeyên Rêveberiya Xweser bike. Em li vir ji xelkê xwe yê Dêra Zorê re dibêjin, em bi hemû şiyanên xwe ve piştevaniya we dikin. Em hişyariyê didin dijminkaran. Her kesê bixwaze dijî tecrûbe û projeya Neteweya Demokratîk kar bike, dê bişkê. Hefteyek dibe Serokhoz û maqûlên Ereb li navçeyên Rêveberiya Xweser bi rêya daxuyaniyan êrîşên çekdarên ser bi hikûmetê bo ser rojhelatê Dêra Zorê şermezar kirin. Di dema piştevaniya xwe bo xelkê Dêra Zorê anîn ziman û hawara xwe gihandin civaka navdewletî da ku rê li ber van êrîşan bigirin. Ehalî Dêra Zor û Şimal Şerq Sûriye bi şekil am. Em xelkê Dêra Zorê û xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi giştî êrîşên hikûmeta Sûriyeyê û mêlîşyayên girêdayî wê li ser xelkê Dêra Zorê şermezar dikin ku di encam de bi dehan sivîl şehîd û birîndar bûne. Em daxwazê ji civaka navdewletî û rêxistinên mafên mirov dikin lêkolînê li ser van komkujiya ku hikûmeta Şamê dijî xelkê me yên Dêra Zorê kirine bikin. Em daxwazê ji civaka navdewletî dikin van komkujiya bişopînin. Em xelk û serokhoz û maqûlên Dêra Zorê piştevaniya rêveberiya xwe ya xweser dikin. Li gor Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê, serê sibeha Çarşemê heştê Debaxa 2024 an, hejmareke çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê êrîşî xalên HSD'ê li sê gundên rojhelatê Dêra Zorê kirine, di encam de 11 sivîlan canê xwe ji dest dane. Her wiha şer û pevçûnan di navbera her du aliyan de çend rojan berdewam kir. Piştre bi navbênkariya Rûsyayê şer û alozî bi dawî bûn. Lolo Xan, Rûdaw. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Yaşar Güler dibêje wan ji Amerîka re gotine eger li Sûriyê pêwistiya we bi hêzên serbazî hebe ew amade ne biçin Sûriyê û alîkariya Amerîka bikin. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Yaşar Güler got li Sûriyê tiştek bi navê PYD'ê tune ye, ew pkk bi xwe ye. Lê Amerîka dibêje ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê pêwîstiya wan bi hêzê heye. Güler li ser hevdîtinê li gel hikûmeta Sûriyê jî got Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dixwaze li gel hikûmeta Sûriyê dest bi hevdîtinên aştiyane bike. Lê Sûriyê dibêje Heta hûn dema vekişandina hêzên xwe ji Sûriyê destnîşan nekin, hevdîtin jî dest pê nakin.